Eve baregayê MÎTA Tirkiyeyê li senterê qeza Amêdiyê ku zêdetir ji 20 salan e hatiye danan. Her dem ev baregaye bûye cihê nerazîbûna hewlatiyan ji ber ku bi metirsî dihête dîtin û hewlatî wê çendê dene diyarkirin ku hebûna vî baregahî bi tenê bû karên sîxorî ye. Ji 20 salan e ku baregahên MÎTA Tirka li nav Herêma Kurdistan xasatan minteqa Amêdê ku çendîn baregah heye. Hedefa hebûna baregahên wan a sîxorîkirine li ser Kurdperweran siyasetmedarên Herêma Kurdistanê. Ev pitir ji 20 sala ye baregahên MÎTA Tirkî di nav Herêma Kurdistanê û li nav bajêr û qezayê Herêma Kurdistanê dibînin ku cihê sîxoriyê ye ev tişt e tête kirin û kartêkirineka siyasî jî li ser Herêma Kurdistanê hey. Çendîn caran daxwaziya hatiye kirin ku helwîst li hember hebûna vî baregahî bihête wergirtin lê ta niha hîç helwîstek nebûye. Çendîn cara daxwaz hatiye kirin cihetê peywendîdar ku bihête rakirin û helwîstek li beramber bihête kirin ya bê encam bûye. Digel hebûna vî baregahî çendeha baregahên diyên serbaziyên Supayê Tirkiya li vê deverê hene û her dem bûyne cihê metirsiyê û nerazîbûnê. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.